Guhdarên Hêvî FM yên hêja dem xweş, ez Xîtam Yûsif Bora me di xelekeka nû de ji koşeya zanyariyên veşartî. Û di xeleka me ya îro de mamosta Seîd Ebdulxenî wê ji me re hin zanyariya li ser Qiba Eliyê Şêr bêjê. Guhdarên hêja ka em bi hev re guhdariya van zanyariya bikin. Hizmet Quba Eliyê Şêr kerrem Allah wecheh Îmam Elî bin Elî bin Ebî Talib ehlê Cizîra Bota bixwe ew gotî mezarkê reîsî bî ehlê Cizîra Bota tên wê dê cembî fetra biharê her în tên ziyareta Quba Elê Şêr. Quba Elê Şêr çi hatiye? Li vê dê tarîxiyen mûcibê bav bapîr û tarîxiyen dibêjin Eliyê Şêr kerremallah wecheh Îmam Elî di wê wê dê re hatiye dibêjin riya Terîq el Herîr. Ji wê dê ji Kufa hatiye û hatiye wextê çûyî xîlafa wê li qeba Umawiya de şer çêbî hatiye di vê dê re hatiye û çûye berû Şamê çûye. Li vê dê dor pênc şeş roja istirahe wê dibêjin biye bingeha wî li vê dê rihiştiye. Biye cihê mezar. Ne cihê veşartina wê ye ne tirbe mezar e. Û miletê me û gelê me yê Kurd bi xwe hij Eliyê Şêr dikin û daîmeden jî ser sekinin ziyareta Cizîra Bota diçin wê de ji wê hatiye. Mewqeyê Quba Eliyê Şêr me got te rojhilatê Cizîra Bota ye, başûrê Cizîra Bota ji xwe re 8 kîlometr tê heye tê nîne qeba wê Cizîra Bota de û dibê bakurê Dêrkê Aliyê şerqê ve rojhilat ve aliyê Dêrkê ve jî ji Dêrkê jî ti herî teqrîben ew jî şeş heft kîlometre heşt kîlometre. Yani teqrîben nefsê mesafete dê li qeba Dêrkê û Cizîra Boda de Quba Reşê nefsê teqrîben mesafete. Ji wê de heşt kîlometre 10 kîlometre û ji aliyê Dêrkê ve jî heşt kîlometre 10 kîlometre. Belvêdê cemî me em berê de em hê zarok û bavê me bavkalê me daîma den Cizîra Bota diçûna seyranê û çûna Quba Elê Şêr. Heta tarîxa îro jî em ehlê Dêrkê diçine ziyareta Quba Elê Şêr û yê nexweş, yê zaroka neynê, yê eşqê, yê miradê wî hebin, ehdaf wî hebin çi wê di aş xwe re dikira. Heta meseletik her wê di Quba Elê Şêr xwe dîwarê qubê xwe kuç hene li wê di gotî dîwarê vetanîn û tu mirada xwe dilê xwe de bêjî. Wextê kuç pê ve ma mirada te pêk hat. Pê ve nema miradê miradê te pêk nayê. Fel vê dê eva hene jî meselkê tarîxî ye ya gelê me ye. Dayê me em çûn wê dê yê hiş keçikê bikê an keçik hiş xortikê bikê miradê wê hebin feqîr bê mal bixwazê an xîlafat hebin an tiştin hebin daxwazê wê hebin di qeba wî û Rebbil Alemîn de wê dê ji xwe diat kira û ew kuşt bi vê dê kuşt ma pê ve dimînê û ev jî gotî alametikî yê îtîqada gelê me. û Şêx İbrahim Heqî rehma Xwedê lê bê ewî qub ava kir. Qub xwe qub mewcûd e bes pişkê nîka paqij kir çê mestir çêkir qub Şêx İbrahim Heqî. Ewî bêjin ewî qub ya firehtir kir mestir kir paqij kir taze çêkir. Quba Elê Şêr eyamê Elî Mehmet Talib de Elê Şêr ve ew qub hatiye ew cî hatiye avakirin xanî hatiye de hatiye avakirin biye ziyareta Eliyê Şêr. Xanîk wek şikilê qubê ye ne xanîk welê sawî ye an sethî ye an qube. Hezarê sala zanî 1400 sala ka 1400 sala hineke imkin heta nû alem çê ziyareta wê û eserkê tarîxî ye jî metqa Dêrikê de û gelê me Dêrikê hemî jî çê serdana wê û ziyareta wê heta tarîxa îro tarîxî ye ji berê jî û heta niha jî diçin ziyareta Quba Eliyê Şêr. Quba Eliyê Şêr Dêrik bi wê tê navkirin û tê meşhûrkirin tarîxî ye. Navê Dêrikê heye li Quba Eliyê Şêr tê de heye remzekî mezin e. Û Îmamê Elî ya wotî cihê sekina wî bî û hatiye wê de heftîkê heke çend roja tê de rûniştiye maya tê de û bîya cihê ziyareta wî cihekê teberik e. Ji wa mu'teqedatê ku dikin keska Şêx Elî Şêr heye tiştê welê ew ji kur anîne ev mesele te anî ji kur anîne. Ew xwe ev nisbet adet û teqalîdê dînî ne nisbet tiştê kesk. Daîma dan bêjin ino tarîxî ye jî şaşa Îmam Elî kerremallahu wechhe şaşa wî kesk bî. Ji wê têtin ino qumaşê kesk tirba cihê mezarê de ne. Feyê çê wê dê qetkê ji wî qumaşî vedikê hêm kir têxist kura zarokê xwe de destê zaroka de destê mezina de ew qumaş wê dibêjin tiberik e miqedes e. Ji wê têtin ji wê hatiye. Ji me re behsê bikî ev kuçê ku pê ve dikin dimîne pê ve. Yanî xasîkê ilmî te de tîşav kirîne ji ber çi mesela dimînin pê ve û welê? Xwedê ew xwe nizmet kuçê ku îhtîkak dikî bi xwe pê ve tînî dibî ew kuç yanî ilman isbat tiştî nîne ser biştexlî. Bes welakin mu'teqedkê dînî ye. Îtîqadkê şexsî ye yê gel e em îmanê pê tînin ino Quba Elî Şêx Qubkê muqedes e, ev mu'teqedê gelê me ye. Belê. Guhdarên delal em gihan dawiya koşeya xwe û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.